یەکیتیا خوێندەوان و جوانên دیموکراتی کوردستان سووریا li bajarê Qamişlo li nivîzgeha xwe pêşengehek darxistin. Pêşengeha gogelek wêneyên fotografî têde hatibûn pêşkêşkirin li ser rewşa penaberan û zor û zehmetiya ku ev penaber têde derbas dibin. Her wiha di nava holê de darek hatibû danîn ku kesên got beşdarî pêşengehê dibûn mûmek pê dixistin li ser giyanê çi kesên got jiyana xwe dest dane di ava îcê de. û li ser vê pêşengehê berpirsekî yekîtiya خوێندەوان û جوانان wiha axivî. Evro leqê Qamişlo yekîtiya خوێندەوان û ciwanan karê pêşengeheka taybet rabû dibin di rojma ez koçber nabim. Me besa me ji Diyarbêj miletê me ra çendîn kes ciyana xweşdesta, çendîn kes fetisî, çendîn kes winda bû heyana nebedî bû nexuyaye pêşengeha me hejmarekî sûretê kesên جیانێک ئالۆز دەرباس کردن سەر سینۆرên دەولەتên ئۆروپی یان تورکا یان یونانê me xwest çavbal bir xelkê me kesê koçber dibe gelek zirarên giring dikiştê Rojavayê Kurdistanê valabûna ji ciwana, valabûna ji malbata, valabûna Rojavayê Kurdistanê jinê û şikeça. Her wêneyek di vê pêşengehê de got çîroka penaberekî an malbatekê got zor û zehmetî pir dîtine li ser rêya koçberiyê. Ev pêşengeha got îro yekîtiya qutabîya û lawanên Kurdistana Rojava dana xuyanîkirin ji miletê me re xas ji bo xatirê ev koçberiya goçên bê bêrawestandin em bihêdîna got ev karî hanê berdewam bê ji bo xatirê em karibin vê koçberiyê bisekinin û rawestînin ji ber millet welat vala bû milletê me îro em hacetê wînana ji ber em şoreşekê dine û ev şoreşa hanî pêwîst e got xortê me û keçê me mil bi mil kar bikin ji bo xatirê berevaniyê ber welatê xwe de bikin. Pêşengehek amade kir ji bo koçberiyê de ji ber koçberî cime rêjeya koçberiyê cime zêde bûye. Her wiha ji bo em bidine xuyakirin ji her kesî re dijminê me re û dijminê Kurdistanê re ne ew çareseriya herî pêwîst e ji me re ku welatê me bikeve zehmetiyekê de em jê koç bibin. Her wiha jî ji bo nifşê me ên û dafetê bidine wa li ser axa xwe bimênin. Ev çalakiyên li ser koçberiyê û penaberiyê giringiyeke xwe yê pir taybet heye da ku cîhan tev de binasê zor û zehmetiya got bi ser miletê Sûrî de û her wiha bi taybetî li ser Kurdan ku tê piştî şoreşê. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.